Ji taştê li gel dostan ji bajarê Amedê Dembaş temaşevan hêja em ê îro li gel du dostên hev ku yek jê komünîst û yek jê jî İslamiye rêberekî İslamiye bi wan re li ser meseleya nasnameya Kurd komünîzm û İslamiyetê biaxivin ka Kurd ber her du nasname û Kurdbûnê ve bi ku de diçin. Birêz Ayetullah Aştî serokê giştiyê Partiya Azadiyê li gel me û her wiha birêz Sinan Çîftîrek ku ew ji serokê Partiya Komünîst a Kurdistanê ye. Bixêr hatin. Pêşî ji we bipirsim. Kurd dibin İslamî, dibin komünîst, lê nabin Kurd. Piraniya wan yên ku diçin partiyên Tirkayê Sosyalîst û Komünîst û partiyên Tirkayê İslamî ku ew bixwe Kurdin. Çima nikarin têkiliyekî naberin nasname û van baweriya de pêk bînin? Belago Kurd Müslümanın nabne Kurd. Tabi jibergo nerina İslamiye hali hazır da alama İslam'e de hayi tüşna behevra txi astangi galet şirovet ki veya galet tene nas kirin. Mesela te îro biguhe kîja Müslümanî bigire ve be erkçîtî netewperestî İslamê de qedexiya wer tê zanin yani. Fakat du tişt bi hev re têne galetkirin. Irkçîtî ayrıya û netev ayrıya. Yani irkçîtî ew weke got îro halê hazir welatê got em tê de ne got Tirk dibêjin ne mutlu Türküm diyana. Xwezka me bûyî kesî got bê ez Türküm yani. Ava erkçîtiya go Xweda jî pêxember jî qedexe kiriya rast el gora ola İslamê jî evana erkçîtiya evana ne rasta. Ama heçî bixwe irqiyeta ewa go Xweda Azze ve Celle dibêje ez daxwazim û dibdirêj bikim de ayetê de dibêje tamamê ziman û irq û renga min xulqandine min afirandine yani. Parastina afirandinê weke ferziyeta li me jê yani. Xweda Azze ve Celle insanek, milletek, welatek, darek em bêjin tiştê zîruh çina bê Xwedê Teala çawa we afirandiya lazima ew ê afirandinê biparêzin. Baş ev Kurdên ku İslamî ne û diçin dengê xwe didin partiyên İslamî yan di nava wan tarîqet û cemaet de cî digirin. Ma vê rastiye nizan? Li gora qenaeta me ez dibê nizanin. Ji bo çi nizanin ez wilo mînekeke basît bidim yani. Îro halê hazir li ser rûyê alema dunyayê temsîlkariya İslamiyetê tune ye. Ama tamam devletê mevcud li ser navê İslamiyetê temsîlkariya xwe tên nezman yani. Ji bo wî awayî ev İslamiyeta mevcud got heye riya irqatê de tune ye, riya pirdengiyetê de tune ye. Kîjanî hakim bê otorîte destê kê bê civakî di destê wî de yani. Baş em ji birêz Çîftîrek pirsim. Wan partiyeke komünîstin serokê ve partiyê ne di komünîzmê de jî dîsa heman pirskirêk heye li Bakurê Kurdistanê. Kurdên ku xwayekî komünîst vekî sosyalîst pênasa dikin zêdetir ji xeynî partiyên Kurd ên komünîst û sosyalîst berê xwe didin partiyên Tirk ên sosyalîst û komünîst. Çima? Na ew mesela kure li belê bi Kirtasî kanûn wayê bibêjim ya gerek em tespît bikin îro komünîzm li her derê qelse. Li her derê qelse, li cihanê qelse. Di dîvê em bên li gor sosyolojî komünîzm dibe ki em wek ser netewin em. Mesela me girîng em bên mesela me karkerane ev jî mesela wek nav neteviye. Ya sisêvî wek em bên siyaseta Türkiye ve siyaseta ve kolonyalist li Kurdistana Bakur ve siyaseta kolonyalist klasik nine nabera Kurda û Türkiye de statü şey nekre ne gotiye hun Kurdin hun navn kabun Türk ve em bin mina siyaseta İngilizce û em bin Afrika'ya başvur ya şey kolonyalist başvur şey Afrika uğruna jibuye sedemi her izleyede em bên tevlî hevbin şeviye sisêvî li Kurdistana Bakur du em bên hemû partî û rêxistinê me digotin em Marksîstin. Mina başûr, mina em bên Rojava, mina em bên Sûrê nibûn
لبری پارچه و سیستم سوسیالیزم یا SCB hat veşandın derve Parti Komünist Kürdistan gişka alaka guartın. Kanat me îro eger Parti Komünist Kürdistan çelویک bajara bir rexistinûne têketin hilbijartinê Parti Komünist Türkiye li Kürdistan nikanu dengek Kurdistandana. Eğer dengdar digrine li Kurdistana Bakur li Kurdistana Bakur bengehiye sosyalizmi îro qers bezî heye sedama wî eve ya seyemî pirsgirêka me gerek em tevîtî bêjîne wek Parti Komünist Kurdistan pirsgirêka me ki em herî zêde em bên wek mesela rêxistinî de mesela siyasetê de em xwe nikanin bigîjin gelê xwe. Başa niha komünist xweser partiyan re xweser netewê re dibînin. İslamî jî xweser neteva xweser milleta de dibînin. Xweser nasnameyê din re dibînin. Ê ummetê hemû sîwana wan İslamiyet e. Wan her du di ciyekê de digêjin hev. Yani komünizm û İslamî. Lê pirsgirêk ev e ku kaniyekî, çavkaniyekî, coyekî tune ku wî rayê Kurdên ku İslamî ne komünistin ber partiyên Kurdên İslamî û komünîst ve be. Ev rêyê çawa dîtin. Na em komünistin em din li belê mesela me netev çareser neviye di meselê me xetê me girîngenin yek mesela netev mesela me sereke wek mesela me serê hespê dibêne ya. Mesela Çînî mesela sosyalizmî mesela me duyemîne wek em bên bejna hespê ye. Çıkas em baş bimeşin serê hespê pêşî de hettanî ki mesela netevî çareser neviye. Baş mesela veya neteviye ve got. Bez mesela wan Kurdan an neteveyê nîne ku niha dengê xwe din CHP yandın, MHP yandın, TKP yandın, partiyeke din Tirka. Ama ne pirsgirêke wan e. Çawa ev bêsafî kirin? Ev çira bêsafîkirin, safîkirina wî yekem wek em li Kurdistana Bakur gerek em aniyeke berfere çekin. Aniyeke berfereyê mayînde netevî. Ve komünîst hemû em bên Müslüman, em bên netewperver û hemû em bên liberal. Eger em vê aniyeke berfere pêk bînin komünîst û sosyalîst û demokrat û liberal werin cem hevde vê çayê xenetim em ki Müslümanê me evê ê Kurdistan ve em bên sosyalîst me ê Kurdistan ki dervê xaxetenin ew ê bala wana bişînin vê derê ew bên ki hemû partî me dengê me rengê me bûne yek gerek em li vê derê. Hûn ji wisa difikirin ku ew partiyên ku xwekî İslamî binav dikin ên Tirk eger hûn hişmendiyekî bikar bûn ava bikin ew Kurdên ku dengê xwe din wan bên tevlî hereket û tevger û partiyên İslamiyên Kurd bibin? محقق يعني حياة وكأنها وك من قوادي جوت يعني نتو ونتو برستي بهف هاتيا جريداي وقت يقول أما مثلا جهف جدا بيقول بل نتو برستي حرامة فقط نتوجي فرودات خلقيته يعني أفخشك بي صافي كرين يك وآد دواجي حيانها مسلماني كرد تم لسر بسجريكا أمتي سكنينا لسر بسجريكا خونا سكنينا وقت أذهبهم وإسلام جهابي وقت أذهبهم وأمت جهابي وقت أذهبهم وكرد جهابي يعني أما هبونا ما بخد تعالى عز وجل تشاوى فترة أشان من الدنيا بجدايك ككرد لازم أو هبونا مجي بكردايتي يعني ها از دبيجن بتشاوى المجا فرض لسر مجبو خدا فرضا معنويته فزمان مجي كردوارتيا مجي كردبونا مجي فرضيته هبونه يعني نجال پرستی تشتکا فقط هبون تشتکا لازم مرف هبونا خو بپارێزێ ez bawerim wê ev mesele bê guherdin wê bê çareserkirin yani. Başa mesela komünistên li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê dema ev nedin herin partiyên Tirka da jî piştî temenekî mesela heta 30 sal ya xwe belkî diçin bi wan partiyên komünîstê Tirk re kar dikin li piştî 30 sal ya xwe hinekî ber bi liberalizmê ve diçin yan sosyal demokrat dibin tiştekî din ew jî partiyên Tirk ên sosyalîst ve dixetin. Lê di Kurda de ji xwe partiyeke ku bibe sîwanekî ji bo Kurdên komünîst û sosyalîst tune ye ve çawa safî be mesela. Na em tespîteke dibikin wek em bim li Tirkiye li Kurdistanê qet partiyekî komünîst ya diketkir bi hêz nîne. Em wek Partî Komünîst Kurdistan bi 3-4 kesin Partî Komünîst Tirkiye herî bi hêz ew zê 2000 kesin. Ne bi hêzin yani. Yek vay yani.
Parti Komünist Türkiye ve kem ben çelo yak bajara xavi dike em dizanin çavab çelo yak bajara xavi kirnet kokavi top ki miting dikin 10,000 3000 du divi na em tespit qad bikin ve kem ben berek hin sos SCB nehl ve şev bad şepide dahat herkesi xagor ve gavek hela şepide siyaset dizayn dikir em ben sosyal demokrat nizi komünist adun em ben liberal nizka sosyal demokrat adun em ben muhafazakar nizka liberal adun SSCB helveşiya herkesi gaveki rast avın sosyal demokrat bun liberal liberal bun ve Necat Perez bun ve ben liberal ne deven yani yeni ev ve revşeda iro eğer Parti Komünist Kürdistan'a Bakur ve ben kalsa tane mesela menne mesela ve ben gelemperi bir siyaset cihan edezi ya da naha Yani ve çakı demnet ama komünizmi. iro emzanen iro dem ve dema bay şepil cihan ne lebele em dizanin ki demek durujne qayrana aburiya mesela kakura qayrana aburi siyasete Türkiye katmandın siyasete cihanı ve Amerika'da ve az liberalım devletek liberal cihanı me Amerika iro khul piş divar evde deven şey gümrük de muhafaza dike ve nişana ben 1929 diye cihanı devir da de peşe roje da ihtimala ki mezene ve em bavarın ki carde bayat çepi evre Başa. Biraz çift yürek de beje bayet çepi nahat tunaya demdema İslamiye yazıdadır. Vurun bizim Yani je liberal ana yani ev kesin fikren cuda parezir ji derve çepiye. Em dibinin li çend welatên cîranên me İslamiyet xurte. Li Bakur û li bajarên Tirkiyeyê jî bayekî İslamî heye. Lê partiyên weke we nekarin van Kurdên İslamî berxwe bînin. Sadama ve az vahat binim. Az tüm jid bejim. Yani ev baye İslamiyete mevcut ne İslamiyete Xudaya. İslamiyete otoritaya. İro hali hazır ev dünya modern go em dibêjin hemû bûye xwarin her kes kî xwarina xwe pirse. Ji xeynî xwarin pê ve heye kesî tiştekî tune yani. Eger ki go xwarina wana İslamiyetê de tune bana wê ev ba tune bana yani. Yani Sadam ne İslamiyete. Sadam ji bo go İslamiyetê ji bo berjewendî xwe kartênin û rihetiya xwe tê dibînin yani. Başa zor spas dikim ji birêz Ayetullah Aştî serokê giştiyê Partiya Azadiye ku partiyeke İslamiye ve herva ji birêz şinan çift yürek re ku ew bixwe jî serokê giştiyê Partiya Komünîst a Kurdistanê ye. Me li gel du dostên ku bi hev re kar dikin yek komünîst yek jî İslamî sohbetekî li ser nasnameya Kurd û her di baweriyan kir heta taşteyeke din dem baş.